Wexta dihati ba min bû li ber çavê min bû. Ew destê te li ser sînga min ser dilê min bû. Nehatin ku ez li ku me çima wilo bû. Dikim nakim çare nabe dil perîşan bû. Heta dihati li ba min bû li ber çavê min bû. Ew destê te li ser sînga min ser dilê min bû. Nehatin ku ez li ku me çima wilo bû. Dikim nakim çare nabe dil perîşan bû. Her dem bîra min xeyala min da çiqas dûrî te bin nav dilê min da. Gelo tu nikarî were ji nişkê da nehatim ku ye yarê we li ku derê me. Her dem bîra min xeyala min da çiqas dûrî te bin nav dilê min da. Gelo tu nikarî were ji nişkê da nehatim ku ye yarê we li ku derê me. Çavê te li bîra min li benda te ma. Lê mixabin hêvî nema çav li Mariya. Niha dilim pir westiya tenê maye can. Ez çi bêjim çi nebêjim dil bûye bêdan. Ew çavê te li bîra min li benda te ma. Lê mixabin hêvî nema çav li Mariya. Niha dilim pir westiya tenê maye can. Ez çi bêjim çi nebêjim dil bûye bêdan. Her dem bîra min xeyala min da çiqas dûrî te bin nav dilê min da. Gelo tu nikarî were ji nişkê da nehatim ku ye yarê we li ku derê me. Her dem bîra min xeyala min da çiqas dûrî te bin nav dilê min da. Gelo tu nikarî were ji nişkê da nehatim ku ye yarê we li ku derê me. Wey deng û hestê we sax bi Ramî û Rama. Gelî guhdarvan û temaşevanên hêja careke din bi bernama Xemla Hunerê êvara we bi xêr û geş be, hêvîdar im hûn baş bin û rehet bin. Ji xwe îro mêvanên me du ciwanên delal in, hem xwişk û biran in jî ji bajarê Evînê, ji bajarê Qamişloka Evînê, ji Qamişloka Rengîn. Ramî li gel me ye û Rama jî li gel me ye. Em bi xêr hatina we dikin bernama Xemla Hunerê. Hûn çawa ne Ramî baş in? Rama, dayik bavik baş in, malbat baş in? Her bijî. Ana kurt û cewher hûn xwe bidin nasîn ji bo gel. Ramî kengî dest bi kar xebatê hunerê kirî hûn her du jî û Rama jî eynî. Yanî kîja salê we dest bi xebatê hunerê kirî û piştgirtiya we ji ku derê hatî, kê moral da we xebatê çandê yan jî em bêjin dengbêjî di ciwantiya xwe de hûn dest bi karê dengbêjiyê bikin hema wek ku dibêjin bera gel jî we nas bike. Berî ku hûn xwe bidin nasîn cara yekem hûn tên ser ragihandinê û televîzyon, radyo yan jî. Cara yekem e. Ev cara yekem e her bijî. Kerem ke Ramî, xwe bide nasîn ji bo gel. Ez Ramî me ji Qamişlo. Cara yekem dest bi dest muzîkê kir. Temenê 10 salî bû. Me li strana guhdar dikir û min pêr di stran min dî ku dengê min xweş e. Belê. Û min berdewam kir. Te li kê guhdar dikir ji hunermenda bêtir? Rastî min gelek hunermenda guhdar dikir û ekter jî Mihemed Şêxo. Her bijî. Rama? Navê min jî Rama ye. Belê. Em ji bajarê Qamişlo min birayê min e. Rastî destpêkê ew ew dest pê kir. Ez emrê Ramî dest pê kir beriya te. E. Min lê dimeyzan min dixwest ez jî bibim wek wî. Emrê min heşt bû. Belê. Ez yanî ez heşt salî bûm. Eno ez wek min lê dimarî û ez jî min dixwest ez bibim wek wî em bi hev re îca. Yani dikaribe îşte moralê xwe ji Ramî girt. Baş e. Yani xebatekî xweş xwişk û bira bi hev dûr bistirên bi rastî gelekî cîkî serkeft. Di aliyê malbatî de em bêjin aliyê dê bav moral dan we yan jî yanî weke rê ji wer vekirin di aliyê hunerê de. Rastî rê ji me vekirin û gelekî piştgirtî ji Piştgirtiya me kirin û em ser vê riyê diherin. Belê. Ku dengê we jî xweş e û Na bi rastî jî dengê bi rastî jî dengê we xweş e. Spas. Amûr hûn li amûra dixin yanî saz, tembûr, baxleme. Ez ji tembûrê dixim bes ez nih Xwe perwerde dike. Ez perwerde dikim. Baş. Ka we çi stran hazir kiriye? Strana yekemîn a kê bû? Stranê gon dibêjin hûn zan dibe ê kê ne ê kija hunermendî kija komê. Belê. A kê bû strana yekem? Stran a Seîd Gabarî bû. Belê. Kerem kin we çi hazir kiriyana? Mewalê bêjim. Kerem kin. Tamam. De bira li dinyayê mirin heba kal bûn pîr bûn tune bayê li min. Li min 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 ax û felek. Keçikê belkî mala bavê te mêrat bagir ji mala bavê te rabe. Rabe ji du esir pê da te heqa çavekî xayîn li min meyze kir min zanîbû tiştek di dilê te da heye. Serê xwe li ser çoga te danî Tu ji Xwedê natirsî Derd û kula ez kal kirim Takî spî rûyê min dî Dibê heyra ti kal ez ji min re nabe Wele ez ne kal im Bil ez ne kal im Ez koçer im, xirab mal im, bê pergal im, rêwî me bê heval im, ka ji derd û kulê te ra pê dinalim dilo, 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 dilo. Deng û hestê te sax be. Spas. Rastî jî te me kir cewekî kevneşopî, em bêjin çanda me, dengbêjî. Her bijî Ramî. Bi rastî jî dengê te pir xweş e û Rama jî dengê te jî xweş e ha. Gelek navendê me hene li bajara. Wek hûn dizanin hûn Qamişlo rûniştîne. Navenda Mihemed Şêxo em bêjin saziya orkestral. Hewldanê we çêbûyî wek malbat dê û bav yan jî wek hûn kesayet ciwan hûn xwe nêzîkî xebatê çandê bikin di navenda de. Rastî deva dema em biçûk bûn. Belê. Em refê siya bûn ez bê qey. Belê. Em çûn çand û hunera Mihemed Şêxo. Belê. Me li wir. Me xwe perwerde dikir. Şûlê du heyva sê heyva em li wir man. Em çûn Rimêlan jî. Navenda Aram, Aramê dikiran. Wek dibê em wek misabeqê bû. Belê. Em ewel derketin û piştî wê me mala xwe. Festîvala zaroka bû wê çaxê. Belê. Û wê demê me mala xwe guhert. Dûr ket ji me re ji bo lom piçûk bûn jî me ji devlê qeriya. Ê ana hewldanê we hene hûn nêzîkî xebatê çandê di aliyê navenda bin yanî tevlî koma bibin yan jî xwe perwerde bikin di aliyê akademî, solfêj. Rastî em divê dihizirîne, em fikirîne û demê pêş înşallah em ê herin. Belê. Spas dikim. We çi strana dirêzê di we çi hazir kiriye? Dîlber tu xwe têkî. Tamam hûn çi hûn serbest in ha yanî daliyê weko em dibêjin xebatê hunerê çand yanî bera wilo hûn ne hûn nekevin heyecanê di normal cara yekem mere jî tu biko neke ev tiştana rehet yanî reheta xwe bistînin hem di aliyê stranê hem di aliyê axaftinê bi rastî jî hûn cihê rêz û hurmetê. Kerem kin. Dilber tu Xwedê kî birînê min bikewîne Dilber tu Xwedê kî birînê min bikewîne Dermanê bo çavê reş belek zû ji bo min bîne Dermanê bo çavê reş belek zû ji bo min bîne Emrê min û 20 sal bû te kopal daye dest min Jîna min û 20 sal bû te kopal daye dest min Xortek pir ciwan bûm dest kirim kalê li vîna Xortek pir ciwan bûm dest kirim kalê li vîna. Wek pir ciwan bûm dest kirim reng pîr û kala Xortek pir ciwan bûm dest kirim reng pîr û kala Dûr ket me ji vîna sorgul û dost û hevala Dûr ket me ji vîna sorgul û dost û hevala Ew çav min eman ez bigerim nav gund û mala Ew hêz min ema ez bigerim nav gund û mala Dûr ket me ji vîna sorgul û dost û hevala Dûr ket me ji vîna sorgul û dost û hevala. Dilber tu Xwedê kî birînê min bikewîne Dilber tu Xwedê kî birînê min bikewîne Dermanê wê çavê reş belekî zû ji bo min bîne Dermanê wê çavê reş belekî zû ji bo min bîne Emrê min û 20 sal bû te kopal daye dest min Jîna min û 20 sal bû te kopal daye dest min Xortek pir ciwan bûm dest kirim kalê li vîna Xortek pir ciwan bûm dest kirim kalê li vîna. Hûn her hebin deng û hestê we sax bin. Spas. Ev stran jî ez bawerim a rehmetiyê Seîd Gabarî. Belê. Bala min dikişîne û pir stranê wî guhdar dikin û dibêjin jî. Wekî di hunermendê di stranê de yan jî ê ser şoreşê we ti carî gotine? Ser şoreşê me digotin lê dibistan ve bûn Belê. û me me muzîk gelekî yanî me gelekî nedistira carê me ji bîr dikirin ji bo wilo. Ji bo ji bo amûra em vegerin ser amûra Ramî. Te got te li tembûrê dixim ne? Belê. Ev çiqas yanî qederê çiqasî çêbûyî tu lê dixi? Rastî ez li malê min lê dixist ev heyî teqrîben pênc heyv min li malê lê dixist ez li malê elimî me. Rama tu jî hewldanên xwe wek jin keçekekî ciwan tu hewldanên xwe nake tu fêrî amûra bibe. Lê bi rastî ez hej muzîka keman dikim. Belê. Lê bi rastî hîn yanî min xwe hazir nekirî ji ber. Ê xwe hazir bikin ana derfet heye. Me got sazî hene, orkestrayî, navenda Mihemed Şêxoyî, mamoste hene. Yanî bi rastî ji xwe hûn pêşengê civakê ne û hem dengê we jî û. Û maşallah em rengê we jî û bejna we jî û her tiştê we jî temam e yanî ti qusûrî tune ye. Bername xweş derbas dibe heta niha bi dilê we yî? Heta niha bi dilê me yî. Koma me, koma Xemla Hunerê temam e. Em spasiya we jî dikin. We çi hazir kiriye ana? Em ê strana Qerejdaxê bermaye bêjin. Qerejdaxê bermaye sêrekî ji we xuyaye sêrekî ji we xuyaye. Qerejdaxê bermaye sîrekî ji we xuyaye sîrekî ji we xuyaye. Sebram keça Kurdaye ew dermanê dilaye ew êşeka dilaye ew evîna dilaye. Sebram keça Kurdaye ew dermanê dilaye ew êşeka dilaye ew evîna dilaye. Ez çûme bajarî li bin siya wê darî li bin siya wê darî. Ez çûme bajarî li bin siya wê darî li bin siya wê darî. Ew kêf û henekirî zalim ji emrê min xwarî xayîn ji emrê min xwarî dijmin ji emrê min xwarî. Ew kêf û henekirî zalim ji emrê min xwarî xayîn ji emrê min xwarî dijmin ji emrê min xwarî. Deng û hestê we sax be, saeta we xweş, Ramî û Rama. Ez bawer im deh deqe ribik saet bernama me maye. Gotina dawî Ramî te ji bo gel, ji bo te çi dixwazi bêje û hem Rama jî. Gotinê wenî dawî ji xwe me bi stranê dest pê kir em ê bi stranê bi dawî bikin. Daxwazên we, xwestekên we hûn çi dixwazin ji bo milet bêjin, ji bo ciwana bi taybet. Kerem kin. Xwestekê me ji bo milet ino ser çanda xwe bin û fêrî muzîkê bibin. Her Tişkî gelkî baş e. Gelekî spas. Rama? Ez bi hêvî me ku miletê me bi tişna pêştir yanî guhdar bikin wek zimanê xwe yê kurdî. Xwedî derkevin. Erê. Belê. Yanî ino bi zimanê xwe pêşkevin rastî. Her bijî. Ji xwe em li vê derê îja xatir em ê bixwazin ji gelê xwenî pîroz lê berê em xatir bixwazin spasî ji bo koma Xemla Hunerê Mihemed Mihemed Ferîd spasî ji bo montaj Lorens spasî ji bo kontrol Hêzil Ana hûn Ramî û Rama û koma Xemla Hunerê li gel hev in. Dinya bû buhar, xwinav hate xwar. Dinya bû buhar. Li ser giya û gul Bejna dost û yar. Li ser giya û gul Bejna dost û yar. Neçe seyranê Bejn rîhanê Neçe seyranê Bejn rîhanê Soz û qirarê tekanî Gula dîlanê Soz û qirarê tekanî Gula dîlanê Dilbexan dilberêm sor gul Weke bilbil dikim heylê Dilbexan dilberêm sor gul Weke bilbil dikim heylê Seher dihan dinalim ez aman leylê aman leylê Seher dihan dinalim ez aman leylê aman leylê aman leylê Felek heylê aman leylê Felek heylê aman leylê Felek heylê aman leylê Felek heylê Çûme nav bexçê gula zanim go min ber dayerê Çûme nav bexçê gula zanim go min ber dayerê Hanîne ber çavê min yar ketme xeyala dilberê Hanîne ber çavê min yar ketme xeyala dilberê Heps û zindan kûr û tarî xewa min ayê Wej eşq û evîna gulê ketme belayê Heps û zindan kûr û tarî xewa min ayê Wej eşq û evîna gulê ketme belayê Gula min vebû.